îro ez li mala Beethoven'im li Bonê ev mala Gopiştî Mirnayê bû muzîxane. Destpêkayê me re ji vê firojgehan tîkêta xwe dikirim. Tîkêt vayê vî şêweyê haneyê 12 € nirxê wê piştî me re dadikevbînî me re çanteyê xwe dixe van sindoqa ji ber qedexeyê me re bi xwe derbasî muzîxaneyekê vedike me re yorekê ya 2 € didaxe ji bo me re karibû kilît bike û kilîdê jî bi xwe re dibim. Ez li vedekê berê xwe dim muzîxanê ji xwe ev jî destpêka wê ye me re derbas dibim. û li vir jî hinek wêneyê wî dîmen hatinin tablo hatinin dalqandin hatin hilavestin. Li vedekê hinek destnivîsî bînin nota hatin nivîsandin ew jî her û li vedekê hinek namenin hinek notanin hinek bîranînin helbestin. Li vedekê hinek amêr hatin danîn amêrê mûzîkên. Li vê odê jî hinek hêdfon hatine danîn mûzîkayî tê weşandin yek kar ji xwe rûnê mûzîkê guhdar bike. Li vê de min jî hêdfon li xwe kir û min hinekî mûzîkayî guhdar kir. Şwazinkî pêxayîz bûm jî. Li vedekê hewşa mala wî ye çend peykerî wî lê hatine danîn. Ev jî li vedekê hinek çêlo keman hatin danîn. Hinek destnivîsî bînin notanin. Li vedekê jî hinek tablo matablo hatine danîn. Ev jî qedeha Beethoven diyarî dabû vî hevalê xwe hevalî textor bû pir alîkar bû piştgir bû jê re dema wextê ku biçûk bûm hevdûre. Li vedekê hinek destnivîsên hene notanin namenin ê ku wîşandin ji xelkê re. Ev ji dayê porê Beethoven e. Ev tablo bi xwe qapaxa wê hêdevê wê tê girtin ji bo mesela kwalîtî li ber ronahiyê tadelê neyê devê tê girtin. Ev jî darekî ji xêzeranê ye Beethoven e pirê cara pêç û daristanê pê dimeşiya wek kopalekî ye. Ev jî dîs hinek notanê destnivîsin. Ev jî guzîka wî ye wextê dema ku biçûk bû zarok bû ev guzîka wî bû. Ev jî zingilek e û wek şerbikekî avê jî li tenîştê ye. Li vedekê ez çûm qatê jor qatê herî jor. Li vê odê ji xwe ekranekî dijîtalî heye wek nivîsandin li ser hatin nivîsandin me re destê xwe wisa dike belawela dibin ew tîpana û dîsa li hev vedigerin bi rengekî din bi şêweyekî din vedigere dîsa. Ev jî dîsa hewşa mala wî ye ji qatê jor me dîmenek jê kişandiye. Li vedekê hinek alavên ê deng bihîstinê ji ber dema dawî Beethoven deng nema diçûye textor neçar bûn jê van alava çêkin ji bo karibê deng pê bibihîze.
vêdekê dîsa hinek destnivîs in, hinek notan in. Ev jî wekû lênûsekê defterekê bû tîbîniyê xwe dinivîsandin li ser ji ber gidenk nema diçûyê îja peywendî û wisa bi xelkê dikir diriya nivîsandinê re. Ev piyana han jî piyana herî dawî bû, ew ku ji Beethoven re hat çêkirin, hevalekî wî jê çêkir û diyarî wî kir. Ev jî odak e ekranek di dotê de ne him dîmenî wî tê weşandin him mûzîkayê tê weşandin. Ji xwe ev wênana bi rengekî karîketorî hatine çêkirin. Wênenin cûr bi cûr tê dinin. Li vê odê jî him mûzik tê weşandin û him jî noteyê diriya vê ekranê diyekî ku bixwaze kare noteyê jî bi mûzîkê re bixwîne. Nota hatî nivîsandin a ku wî destê xwe nivîsandiye. Ev jî bajarê Boneyê serdema kevin, serdema Beethoven û demêr ev bajar hat guherdin wekû îro em dibînin çawa hat guherdin Bon.